Zistan li Rojhilatê Kurdistanê, Gelo metirsiya hişkesaliyê kêm dibe? Weke ku tê zanîn pêleke berf û baranê Rojhilatê Kurdistanê girtiye ber xwe û metirsiya hişkesaliyê kêm kiriye. Li gorî raporên birêvebiriyên keşnasiyê, rêjeya herî zêde ya baranê li seranserê Îran û Rojhilatê Kurdistanê herî zêde li parêzgehên Rojhilatê Kurdistanê hatiye tomarkirin. Pêka nûçegehaniya Rûdawê, li Îlamê rekora baranbarînê hat şikandin. Ji derengê şeva yekşemê ve baran û ji şeva sêşemê ve jî berfê hemû parêzgeha Îlamê girtiye. Li gorî rapora keşnasiya parêzgehê, baran herî zêde li Avdananê û herî kêm jî li bajarê Mêranê bariyaye. Pisporê keşnasiyê yê Birêvebiriya Keşnasiya Îlamê Ihsan Ehmedînejad ji ajansa fermî ya hikûmeta Îranê re ragihand, ji sibeha duşemê heta sibeha çarşemê li Avdananê 155,8 mîlîmetre baran bariyaye û bi vê yekê re rêjeya herî bilind a baranê li seranserê Îran û Rojhilat li vî bajarî hatiye tomarkirin. Li navenda bajarê Îlamê zêdetirî 110 mîlîmetre û li Mêranê jî 35,4 mîlîmetre baran bariyaye ku rêjeya herî kêm parêzgehê ye. Li gorî pêşbîniyan, li parêzgeha Îlamê barana gur û li hinek deveran berf heta şeva çarşemê berdewam dike û rojên pêncşem û înê jî dê bê navber bibare. Li Banê û Merîwanê baraneke zêde bariyaye. Keşnasiya parêzgeha Sîneyê nîvroya çarşemê ragihand, herî zêde baran li Banê û Merîwanê bariyaye. Li derdora Baneyê 217 mîlîmetre û li nav bajêr 139 mîlîmetre baran hatiye tomarkirin. Serokê Navenda Pêşbîniyê ya Rêxistina Keşnasiyê ya Îranê Sadîq Ziyayan ragihand, tê pêşbînîkirin ev pêla baranê heta dordê mehê berdewam bike. Lê ji pêncşemê ve li Rojhilatê Kurdistanê kêm dibe û ber bi Başûr û Rojhilatê Îranê ve diçe beha çarşemê 33 mîlîmetre baran bariyaye. Birêvebirê Keşnasiya Loristanê Behrûz Muradpûr diyar kir ku li Polduksterê 7,5 û li Rûmişkanê 69,6 mîlîmetre baran bariyaye. Li Şûremabada navenda parêzgehê 27,6 mîlîmetre bariyaye. Ji sibeha çarşemê ve li derdora bajarê Dilfanê berf dibare. Birêvebiriya avê ya parêzgeha Urmiyê ragihand, ji destpêka payîzê ve heta îro çarşemê 8,5 mîlîmetre baran li parêzgehê bariyaye ku li gorî par jî 37,2 zêde ye. Herî zêde baran li herêma Zeyê Pîranşar û Serdeşt bi 190 mîlîmetreyan bariyaye. Li derdora Gola Urmiyeyê 89,8 mîlîmetre baran bariyaye. Birêvebirê Giştî yê Avê yê Parêzgeha Urmiyeyê Mecîd Restekarî ragihand, bi saya vê pêla dawî, barana meha duyem a payîzê li parêzgehê li gorî par ji 296 zêde bûye. Serokê Navenda Pêşbîniyê ya Rêxistina Keşnasiyê ya Îranê Sadîq Ziyayan ragihand, tê pêşbînîkirin ev pêla baranê heta kabortê mehê berdewam bike. Lê ji pêncşemê ve li Rojhilatê Kurdistanê kêm dibe û ber bi Başûr û Rojhilatê Îranê ve diçe Sîne, Kirmaşan, Zencan û Tewrêzê lehî rabû û hat û çûn zehmet bû. Alîkarê Serokê Rêxistina Heyva Sor a Îranê Mihemed Hussein Kebadî ragihand, tîmên wan li parêzgeha Sîneyê alîkarî daye 823 kesên ku ji ber lehiyê di rê de mane, bi taybetî li rêya Sekîz Dîwanderê. Alîkarê Birêvebirê Rêyanê Parêzgeha Sîneyê Ramîn Mehmûdî jî diyar kir ku ji ber berfê rêya 40 gundan hatiye girtin. Li navenda bajarê Kirmaşanê lehî rabû, av kete nav 15 mal û dikanan û otomobîlek di bin avê de ma. Birêvebiriya Rêyana Urmiyê hişyarî da ku li rêyên Serdeşt Mehabad, Bokan Mehabad, Serdeşt Pîranşar û Deriyê Hecî Omeran berf û mîj heye û divê şofêr zincîran bi kar bînin. Serokê Navenda Pêşbîniyê ya Rêxistina Keşnasiyê ya Îranê Sadîq Ziyayan ragihand, tê pêşbînîkirin ev pêla baranê heta hevdartê mehê berdewam bike. Lê ji pêncşemê ve li Rojhilatê Kurdistanê kêm dibe û ber bi Başûr û Rojhilatê Îranê ve diçe. Bari hey bari baranek bari Ah eve çave eve ava kehnîkane ah dengê seyrana xweş tê ah.